Yani em rastî bêjin di rojekî wisa de rexnî bîbî awî tund de nedixwazim bînme ziman. Yani siyasetekî gişkî heye. Dibêje yani işte em nûnerê gelin rojava dikin. Lê pêştir em bizanibin ku ji hemû kesî zêdetir Kurd ji bo yê azadî, ji bo yî serxebûn pêwîstiya xwe ye. Peye de ku hêzekê ku di damezrandina wî de xebatekî mînî taybetî heye. Kararê wî de keda me heye û me dixwast ku ev hêz bi rastî jî wek navê xwe bibe hêzekî yekîtiyê, bibe hêzekî demokratîk. Hava jî pêwîst bû ku rêk vek bikira, pêşkêşî bikira ku demokrasî pêş biketa, yekîtiya netewîya Kurd pêş biketa. Lê mixabin pişt re ji wî xetî derket em bêjin yekîtiyê tiştê tê giştî xwe tenê dinase. İyi gelme be baş e, inel gelme be xarab e. La edin de demokrasi